كولاتيا سكسي تورو تبعكي نمروفاني سردمين كفن كوكومالا دولة إسلامي داعش فاجان ديفا بالا جيهان راكش عليه هشتا كاري بي تي في نهات يكرن بوجزا كرنا تاوان باران لدمكو داعش روايد دا تاوان السبي كرنا كچين ازديان پانیلکی شارزان لپیمانگاه امریکی جبو آشتی داخواست دکا قربانی وکا قربانین تیروری بین ناس کرن نه ین کولاتیا سکسی. بهێریشا لەسەر شەنگاڵێ و سەبیکردنە هەزاران کەچ و زارۆکی نێزدیان کۆمەڵا دەوڵەتە ئیسلامی داعش تۆڕێ هۆڤانەیە بەری سەدان و هەزاران ساڵان نوکرەوە. ئەف ترادیسیۆنە کو هەنێک بنەمایەن ئۆلی هەنە داعش بە مافێ خوا زانیە و ڕەوایی دەدەتێ لێ جواکە نیفنەتەوەی وەکا تاوانە لە قەلەم دەدا. پانێلێکی لێ ئەنستوتیا ئەمریکی ji بۆ ئاشتیە لە واشنگتن داخواست کرد شەرمەزارکردنا تاوانên سەبیکردن و کۆلەتیا سکسیên داعش veguhêzin qonaxa kiryaran. Birêveberê bernama Rojhilata Navîn li vê navendê Serheng Hemed Seîd got kolatiya seksî û genocide bi Daesh destpê nekiriye û bi wêna jî bi dumahîna hêtin. ئەو ژمارە ڕۆن دکن و چاوانێرین کەونەشوپیان دیرۆکی و دەستگەهێن جربجر هەنە و دەرێ لە پێش وان کردیاران هۆبانەیان داعشەوە دکن ji wan re derfetan çê dikin û dibin deng bo wan. Loma civatên navnetewî ji bo wan giring e ku bikaribin li kêşiya dûrdemî binerin û sedemên civakî û rêxistiniyên wan îdeolojiyan bizanin ku Esad, Qeddefî û Saddam û yên din tomên wan çandine û vê gave bi avayekê nû derketine holê. Açked hasalîş xwe birin hetanekî pîraka birin, jin birin, jinên mêr birin bi Xwedê. Daesh tawanên koletiya seksî li dijî êzdiyan encam dan û bi rêka mîdyaya civakî keçin wan danan bazarên firotinê bi mebesta wêrankirina civaka wan yan nemusilman. Digel wêna jî lêkolerên netewênîgirtî dibêjin berpirsyarkirina tawanbaran di rêka sistemê dadweriya nêf neteweyî da rawestiyaye. Wextê dadin herekê keçikeke xwed kirîn, keçik birin ixtisabet kirin. Tevgera balyoza nuhdestnîşankiriya netewênîgirtî bo Niyazpakiyê Nadia Murad yek ji qurbaniyên koletiya seksiyê bi mebesta gihandina tawanbaraya li pêşdadgehan. وفي تلك الليلة السوداء فعلها. Zeynep Bangura bi rêvebera kampêna netewênîgirtî li dijî tundûtîjiyên seksî got dema em behsê terorîzmê dikin em hizra kuştin û revandinê dikin ne derdê wan jinên di destê terorîstan de. Jin bi taybet bûyne armanc ji ber ku jinin bo kiryarê seksî wek koleh hatine firotin. Ew bûyne rehînên tawankariyê ku hevjînên wan dikin. Vêca bêguman jin qurbaniyê serekiyê terorîzmê ne. Şarezayekî zankoya Georgetown gote amadebûyên Înstîtuya Aştiyê li Washington ji bo ev qurbanî û civakên wan vî derdî ji bîr bikin şerê çekdarî li dijî Daesh nebese. But you also need to think about disrupting. Lê di heman demê de jî divê hûn hezir bikin ku çalakiyên koletiya seksî ji holê rakin. Dema hûn dijî tundûtijiyê kar dikin, divê hûn hin alternatîv ava bikin. Bi taybetî armançkirina mirovan rêkekî hovane ye û ev beşekî zordariya ya terora derûnî ye. Zêdegaviyên seksî li dijî xaniman ji aliyê grûpên radîkalên İslamî ve bala cîhanê rakêşaya. Lê her demê ew xanimên bêgunneh weka qurbaniyên tîrorê hatin naskirin ne qurbaniyên seksî, wî demî cîhan wê qonaxa şermezarkirinê derbas bike û pêngav ji bo cizakirina tawanbaran dest pê bikin.